Kir. Niha baş e, lîstikvan jî hîn dibin ciyê xwe yê çi bikin, hinek sahnên giran hene. Heval! Ew. Baş im, spas. Tu çawa yî? Bavê Xebat, te bihîst apê min Îbrahîm tê. Wa, ev mizgînîkî pir xweş e. Erê. Sabî. Xêr hatî mamo. Nav xêrê de bî. Çawa ne baş in? Tu baş be em baş in. Ev çar sal ez lîstikvaniyê dikim, lîstikvaniya fîlm û rêzefîlma. 2020 bû cara yekê min lîstikvanî kir, fîlmê berbû bû. Derhiner û sênarîst Sefînaz Evdikê ban min kir ku ji bo tu rolek sereke di fîlmê berbû de bilîze. Rola Gulê bû keçek mal keçek malbat di hundirê malbatekê de bû, dema şer çêbû koçber bûn. Ji xwe yanî êvara ez bêjim daweta wê bû şer dest pê kir. Yanî bi giştî ser rewşa civakê dema şer li serê kaniyê çêbû rewşa civakê bi giştî yanî ez bêjim di dema şer bi xwe de jî û piştî şer jî dema koçberiyê de jî. Piştî wê jî filmê Kobanê bû. Filmê Kobanê jî ser şerê Kobanê bû. Min rola Şehîd Asmîn lîst, ew jî rolek sereke bû. Piştî filmê Kobanê jî rêzefilmê Evîna Kurd bû. Ew jî rola Perwîn keçikek ji malbatê di dema şer dest pê dike, şerê Rojava dest pê dike, ew jî tevlê dibe, tevlê şer dibe, şer dike. Yanî bi giştî ev edwarê min standin ev bûn. Yanî hinek Ez bêjim vîdyoklîp jî hebûn wek Qamişlo li ber derî ser çanda Qamişlo bû, Mende li ser çanda Milê Feratê bû. Ji xwe rêzefilmê Evîna Kurd jî ji 15 xeleka bû. Di hemû xelekê xwe de ser ez bêjim fir'ê efr'ê no şoreşa Rojava de tevlî xwe dikir. Ez bêjim ser YPK û YPJ bû, ser komîna bû, ser ez bêjim mala jinê bû. Yanî gelek tiştê ku xwe şoreşê diçê bû tevlî xwe dikir. Zehmetiyê min kişandin destpêkê de destpêkê ez ê qala filmê berbû bikim. Filmê berbû ji ber ku cara yekê em lîstikvanî dikir kêmekî zehmet bû. Meselê kamîrê, meselê ez bêjim ekîpa teswîrê giş derdora te cara yekê tu rolekê dilîzî, cara yekê tu beramberî kamîrê disekini tu diştexile. Evaya zehmetî bû tu çawa bilîzi yanî ji ber min di jiyana xwe de lîstikvanî nekiribû cara yekê bû. Zehmetî min kişand kêmekî lê ne pir zêde ji ber Ji ber ku ez bêjim ser çîroka şerê filmê berbû ser şerê Serê Kaniyê bû. Şerê Serê Kaniyê ne dûrî me ye. Em bi xwe em pir pê bandor bûbûn. Em jî çîrokek bûn jî em jî di dimnê wê de bûn ez bêjim. Me xwe beşek jê didît ez bêjim. Gulê Şexsiya Gulê an jî ez bêjim rola Gulê min dûrî kesayetê xwe nedî. Gulê keçik serê kaniyê bû. Yanî dema min bi xwe min rola Gulê dilîst min xwe hîs dikir ez bi xwe Gulê me, ez bi xwe keçek ji serê kaniyê me. Ji ber wê min pir zehmetî di lîstikvaniyê de nedît bes ema kêmekî destpêkê hebû. Bi demê re me derbas kir. Filmê Kobanê jî ew jî rolek eskerî bû. Yanî kêmekî zehmet bû ji ber cara yekê ez racim sîleh. Yanî di meseleyê lîstikvaniyê de ez bêjim min di meseleyê lîstikvaniyê de min zêde astengî nedît. Di meseleyê rahiştina sîlah û reva bi sîlah û cil û berg kêmekî min zehmetî dît destpêkê. Ji ber cara yekê min sîlah radikir. Di filmê Kobanê cara yekê min sîlah radikir. Ama ew jî yanî ji ber ku Em pir şerê Kobanê yan jî ez bêjim ê serê kanî em bandor dibûn. Yanî me me bi xwe me hewl dida ku em wê rolê baş bilîzin. Me bi xwe me hewl dida ku em ew kesayet bin. Yanî em xwe têxin şûna wê kesayetî de. Ji xwe me ew rol jiyan dikir. Ne bêtirî xwe ku ez bêjim em bimesilînin me bêtirî xwe jiyan dikir. Atmosferê şerê Kobanê pir cuda bû. Ecwaê wê ez bêjim ji ber ku yanî em me di cê xerabe de teswîr dikir ji ber ku me. Ez bêjim me beramberî DAIŞ şer dikir wek dîmen lê bi rastî jî me hîs dikir ku ku rastî ye. Yanî dema em diçûn wê cihê xerabe, dema me nivîsandinê ser dîwara didîtin, dema me cilê DAIŞ ew didîtin me hîs dikir ku rastî jî em di şerê Kobanê de ne, rastî jî em şer dikin. Me hewl dida ku em wê rolê heqê wê bidênê, heqê va şehîda bidênê. Rola Şehîd Asmîn ji bo min pir giring bû ji ber ku şehîdek ez bêjim canê xwe feda kir li ber hevalê xwe hevalê çûbûn aliyê dijmin ji bo ku wa rizgar bike canê xwe feda kir. Ji ber wê jî ez pir bi wê rolê bandor bûm û yanî min hewl da ku ez heqê wê rolê jî bidê me. Rêzefilmê Evîna Kurd jî her wiha ew jî rolek destpêkê keçikek malbatê bû piştre ez bêjim ew keçika malbatê çû tevlî şer bû. Yanî ez bêjim bi giştî di va filma di va rêzefilma de me çîrokê bajarê xwe derxistin, me hewl da dîroka bajarê xwe derxist, şerê lê hatî çêkirin, koçberî bi an jî talankirin bi, wêrankirin bi, ez bêjim kuştin bi. Me hewl da ku em di riya sînema di riya va filma re ku em derxînin. Armancê min jê yanî destpêkê ez bêjim ez hez dikim ku ez tevlî va rêze filma va fîlma bibim ji ber ku çîrokê bajarê min in. Ji ber ku cara yekê li Rojava meselen piştî şoreşê em fîlma bi zimanê xwe çêdikin, em dîroka xwe derdixin, em çîrokê bajarê xwe derdixin. Ji bo min ev pir bi qedr û qîmet e bi rastî û ji bo wê jî ez hez dikim tevlî bibim û ez hez dikim berdewam bikim û ji xwe yanî hezkirina min ji lîstikvaniyê pir jî pir pir çêbû bi demê re yanî dema min di va fîlma di va rêze fîlma dilîst şexefa min tê çêbû min xwest ez her û her tê di berdewam bikim û em dixwazin yanî ji em bêjin talankirin, wêrankirin, kuştinê di bajarê me çêbibe em bigihînin gelê xwe û hem jî erşîfek be ji bo cîlê piştî me, nifşên piştî me û hem jî em bigihînin cîhanê tevayî. Her kes bibîne li vî bajarî li Rojava çi çêdibe, çawa ragihandin beşek e ku vê heqîqetê derdixîne, em dixwazin em jî di riya sînema vê heqîqetê derxînin. Bi rastî xwişka min pir xwişka min Mîdya pir piştgirtiyan girt ku ez di vî karî di berdewam bikim û ez tevlî bibim, destpêkê ez tevlî bibim û piştre ez berdewam jî bikim û ji xwe ez bêjim malbat jî nebû asteng bi rastî. Ez bêjim bi giştî hevalê me ê derdora min jî bi min re alîkar bûn. Komîna film jî beşek bû jê ku ez karibim lîstikvaniyê bikim. Ez yanî ev bûn ê piştgirtiya min bi giştî girtin ev bûn. Destpêkê yanî ez bêjim jin di vê de di Rojava de di gelek ez bêjim sahata de xwe isbat kir. Him di mecalê eskerî de, di mecalê medenî de, di mecalê qiyadê de, di mecalê îlamê de xwe isbat kir yanî. Di mecalê sînema de xwe isbat kir bes lê kêm bû bi rastî. Ez bi hêvî me di demê pêş de di mecalê sînema de jî jin xwe isbat bike. Jin di mecalê sînema de pir kêm in. Him lîstikvan, him senarîst, make-up artist, ez bêjim beşê deng, hendesa deng yanî derhinertî jin kêm in. Ez bi hêvî me di demê pêş de jin xwe di va mecala de pêş bixe. Ji ber sînema pir giring e. Sînema dîrokekê ez bêjim hifiz dike, dîrokekê erşîf dike, ez bêjim rîsalakê digîne cîhanê gişî tu dikare di riya sînema tu rîsalê xwe bigîne cîhanê. Ez bi hêvî me jin xwe di vî mecalî bi taybet xwe pêş bixe û ez bi hêvî min tiştek astengî pêşiya jinê nesekine, malbat bi pirsgirêkên dibin yanî Heger ji vî mecalî hez bike, tê di berdewam bike û xwe pêş bixe. Ez dixwazim bêjim, ez dixwazim sînema li vê derê pêş bikeve, film pir li vir bên çêkirin û em karibin çîrokê bajarê xwe derxin. Li Rojava her malek çîrokek wê heye, her malek zehmetî kişandiye. Çîrokê me pir in lê em Incex godiriya va filma re em karibin va çîroka derxînin. Ez bi hêvî me film û rêzefilm li vir pir bên çêkirin, şerîkê întacê li vir pir vebin, şerîkê ez bêjim întaca sînema. Û ez dixwazim ku salê sînema li vê derê çêbin ku em îro di salê sînema de filmê xwe temaşe bikin. Û ez dixwazim sînema û lîstikvanê sînema li vê derê li Rojava pir pêş bikeve.